Diçim Qamîşlo ji stûdyoya me endamê Seroketiya ENKS û Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûrî Silêman Oso mîvanê min e. Kak Silêman bi xêr hatî. Berî pirsa xwe bikim dixwazim pirsên xelkê ji te bikim. Gelek ji wan daxwaz dikin ku hûn ji nava Îtîlafê derkevin piştî van êrişên ku çûne ser Serêkanî û Girê Spî lê we tenê endametiya xwe di nava Îtîlafê de cemidandiye ama hûn heta niha jî endam in. Hûn difikirin piştî cemidandinê bi temamî ji nava Îtîlafê derkevin? Silav û rêz ji te û temaşevanê te re. Bi rastî ême wek ENKS'ê netîca kiryarê hêzên çekdar ê ku bi ser Îtîlafê ve netîca kiryarê wan û êrîşa a ku Tirkî bira li ser Serê Kaniyê û Girê Spî da û gelek wek bê marisatê xerab û û çewt kirin û netîcayê miletê me gelek jiyana xwe ji dest da, gelek şehîd bûn, gelek birîndar bûn, bi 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 sedhezara miletê me wek dibê koçber bûn ji deverê xwe de. Netîca van kiryarana me wek dibê Hazirbûna civatê endamê bin xwe di civatê Îtîlafê de me sekinandin û ev yanî hîn heta niha jî wek dibê nûnerên me civata hazir nabin hîn ev pirsgirêk berdewam e. Bi rastî ême em dibên yanî çareserî ew e wê çaxa ku Yanî ev nakokiyê di nav me de ew wek dibê ev tiştê gihene bi hîwarê hel dibin. Bêtirî du nama ji me rişandine dixwazin wek dibê me bibînin û ê me wê projeyek li cem me hebe û em îtîlafê bibînin û ev tiştê ku ku bûyê di serê kaniyê û girê spî û ev tiştê ke van fesala kiriye em ê dînin ser masê Û divê hedek ji van meselan bê danîn, divê miletê me vegere, penaberê me vegerin, divê hedek ji mumaresatê van fesala deverê me bê danîn. Yanî îro karê ge dibe karekî gelekî xerab dibe, karê guhertina demoqrafî di deverên kurdî dibe. Em bi bi tundî em ê dijî vê vê helwestê bisekinin û em ê qebûl nekin. Û îro yanî pirsgirêka giring a li cem me mewdûê Vegera koçberê me, miletê me vegerin deverê xwe, vegerin nav milk û erdê xwe, karibin erdê xwe biçînin, di malê xwe kevin. Ev kiryarana gişt divê hedek bê jêr bê danîn û tefahumat çêbibin li ser van mijara gişa heta ku mero karibe li ser bisekine beryarekê bistîne ya em ê vegerin ya em venegerin. Belê. Baş e, ez werim. Îro em vegerin ekîd wê ne di proja me de. Okey. Ez werim ser meseleya desteya danûstandinan ku mesedê qesedê danûstandinan li gel hinek welatên Kendavê kirine, yek ji wan welatan Siûdî ye, çûye hinek welatên din jî. Dixwazim bizanibim hûn li gel wê yekê ne ku qesedê yan jî mesedê yan jî rêveberiya xweser di nava desteya danûstandina de cî bigire? Ême wek ENKS'ê tu cara em dijî derbasbûna Kurda di di nav opozisyonê de tu cara em dijî wê nesekinîne. Her wiha ne bes nav opozisyonê de ev mihafilê duwelî ê ku çêdibin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî tu cara em dijî kesekî nesekinîne û berê jî wek dibê ev Îtîfaq wê çaxa Cinêv di do dest pê kir, yanî em û PYD'ê îtîfaqek di nav me de hebû û nû kî ji me amade bibe van civatê Cinêvê ew temsîla me her du terefa dike. Mexabin wê çaxê PYD'ê îltîzam pê nekir û ji wê çaxê de nankokî dest pê kir. Eger were xwestin hûn ê piştgiriya wê yekê bikin kek Silêman ku Mesedê yan jî tu zanî yanî aliyên din yên girêdayî Mesedê û TEV-DEM'ê di nava desteyê de cî bigirin hûn ê Hûn ê deng bidin? Ev yanî nebûye yanî pirs û ji me nehatî pirskirin lê em dibêjin tu cara em dijî derbasbûna ey terefekî kurdî ne bes wek dibê PYD'ê ey terefekî kurdî em dij nesekinîne û em em dibên wê çaxa gewerin em ê yanî karibin bi hevdûr alîkar bin û ji bo ku em karibin Pirsgirêka kurdî bêtir û bi hêztir û bi xurtir wek divê terh bikin ser civata navdewletî. Baş e tiştekî din meselen gelek kes we rexne dikin ENKSê dibêjin hûn di bin tesîra Tirkiyê de ne. Bi rastî hûn xwe di bin tesîra Tirkiyê de dibînin yan jî hûn di bin tesîra Tirkiyê de ne? Tu çawa dibînî? Ez bisekine zerî kek kek Silêman. Bi rastî bi rastî ez xwe nizanim ji ber çima ez vê pirsê dikim. Erê yanî ez bînim tu. Na ez çawa? Ez pirsa ku tê guhê min dibêjim ji we re. Zanî gelek pirs min tên kirin. Tu jî serkirdeyekî Kurdî, qiyadiyekî di nava ENKSê de, sekreterê partiyeke Kurdî, partiyeke girîng e. Baş e, em Bi rastî mesela ji ber ku hinek endamê we li wir dimînin û ez dixwazim bêje kerem ke. Baş e, baş e, ê me wek ENKSê em di hundirê îtîlafê de ne. Û îtîlaf meqerê wê li Stenbolê ye. Û nûnerê me yê êge di îtîlafê li Tirkî rûdinên. Û anha va ez ji Qamişlo bi ter diştexilim û endamên me û partiyên me û ane kesî giş li ser xaka xwe yî û kar dike û xebatê dike. Wê çaxa ke em em nakevin bin bandora ey dewletek herêmî yanî feqet elaqatnî stratîjî Di nav me û Kurdistana Iraqê de ne ji ber em dibên em wan şirîkê projak netewî kurdî ne. Wekî din çi tiştê mesleha miletê kurd bixwaze em ê wê bikin. Yanî berjewendiyê miletê me ew in ê ku me tewcîh dikin û ka em çi bikin û çi nekin û lê mesela Tirkiye wek dewletek sînordaş ji Kurdistana Sûriyê re Belkî bêtirî 600 kîlometrî em li ser sînorê Tirkiyê ne. Ême wê çaxa ge em dibên mesleha me tê tuneyî ge em û Tirkî di dujminayakê de bin. Em dibêjin yanî ev tecriba ge Kurdistana Iraqa têr derbas bû û ev têkiliyê di nav wan û Tirkî de yanî em dixwazin iqtîdaê bi wê tecribê bikin. Mesela me ne mesela wek dibê em ji elemê re xebera bidin û dijminaya elemê bikin û ji xwe re dijmina pir bikin. Çiqa dostê me pir bibin wek dibê wilo ji me re baş e û em ê xeterê ji ser miletê xwe hilînin. Ev kesê ge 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 kar dikirin taybet PYD ka çi bi ser xist netîca van mumaresatê ê ge Kirbûn meselen ken û karê me xistina Tirkiyeyê ew ruxandina rejîma Tirkiyeyê ew em dibên ew arkê miletê Tirkiyeyê bi kurdê xwe bi tirkê xwe bi tirkmanê xwe bi erebê xwe ew arkê wan ê me ne arkê me ye îro em di hundirê yenî sînorekî cografî de ne navê wê Sûriyeyê qeder el imkan çiqwa em karibin Têkilînî cîrantî wek dibê îhtîram mutebadel di nav xwe û dewletê cîran di çêkin wê wilo mesleha miletê me tê de bê. Ew siyaset isbat kir, ew siyaset ne siyasetek durist bû, ne siyasetek rast bû, destêwerdanê yanî yanî hin etrafê Kurdistanî taybet pkk di şiûnê Kurdistana Sûrî de em dibêjin eziyet û zehmetî gelekî mezin Gihand miletê me li Kurdistana Sûrî, netîca wê Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Til Abyad çû û hîn gelek menatiqê din wek dibê mureşeh in û tehdîdat hene ji bo di deverê me bi tevayî kevin. Em dibêjin em ê ne wek dibê herbi şîarat bi hev dûr bikin. Siyaseta rast û durist in û ka çawa em karibin miletê xwe biparêzin, çawa em karibin eleqatnî wek dibê Xweş û cîrantî wek dibê bi dewletê cîrana re yenî çêkin. Ev siyaset isbat kir siyasetek çewt bû. Em tu cara nakevin bin bandora ey dewletek herêmî, projak netewî kurdî li cem me heye bi Kurdistana Iraqê re û bi serokê netewî Kak Mesûd Barzanî re. Em ev stratîjiya me ye û ji ber vî hewî wek dibê ene kesê baş wek dibê şerê wê dibe. Ê me em ev siyaseta me ye û ev stratîjiya me ye. Baş e ku te ev zelal kir kek Silêman. Zor zor spas, zor zor spas ku te ji Qamişlo careke din bûyî mîvanê min. Endamê Serokatiya ENKS'ê û Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ji stûdyoya me ya Qamişlo. Zor spas.